Meydanî te dî me destpêkê bajarê Kobanê paqij kir kirin. Niha dest bi hemla paqijkirina gundan kir. Niha li milê Îzayê, li milê Mûmanê Elbolan vana dest me dane. Li piştî wan şer e. Yanî milê Dolê, milê em bên li halê Êdiqiyan Wehêlana şer e. Li milê Şêx Çopên halî Rojava û Rojhilatî Şerqî Başûrî Şerqî Kobanê li wê derkê şer e. Li hêlê Şêx Çopên li wê derkê şer e. Li milê Xeramûsê û Tilêcbê li wê derkê şer e. Li Wehêlan şer e. Gundê Desmeda, Helince, Korpîngar e, Qeremezrî, Mizirdawd e, Kurik e, Termik e, Gulmit e, Memît e, Çuqur, Minas ew gundana dest me dan. Berxwedan heye, ji wan re teqwî tê, ji wan re quwet tê. Belkî vê sibê we divîst dengî topan, tangan davî, tangê xwe hatin, ji milê Sirînê de, ji milê aliyê Reqê de ji hêlî quwet ji wan re tê, tang ji wan re tên. Wana jî heta rojê hîro hîn bernedane gund. Yanî berdewam e şer. Berdewam in, firok jî berdewam in. Di rastî firok berdewam e, tiştekî rast e, tiştekî erênî ye. Lê hema firok her tim ne li ser semaya erdê ezmanê me. Yanî wextê ew tê lê jî tê. Ji ber wî hawî yanî belkî hîn bîtir quwetê xwe bayne, ji ber firoka pir nikan quwetê xwe bîne. Lê hema di halî gundan de berê tangê xwe veşartî hene, 50 heftê xwe veşartî hene, hawna îstîmal dikin li gundan. Bi vî rengî niha şer berdewam. Artêşê li kêlekê YPK û YPJ sekinî, artêşa Birkan Firat vaya Şems Şimal vana artêşa azad in vana ji kevin de 10 meh 11 meh vana li kêlekê YPK û YPJ lîwa siwar Reqa vana şer dikin gelek şehîdê xwe ji dindir herêma Kobanê de dan vaya rast e. Biraderê me pêşmerge piştî 45 riyan 46 riyan li alî hatin derbasî hindir herêma Kobanê bûn sîlehê mezin wana dest bi çekê sîlehê mezin piştgiriya YPK û YPJ dikirin. Na rast e em hemû kesê hanî piştgiriya Kobanê kirî, çi dewletê navnetewî dibin, çi herêmê Kurdistanê dibe, çi artêşê azad em wana îspas dikin. Wana rast e, tiştê rast kirin, tiştê erênî kirin ji ber va komê çete bûn. A di diyan dawê de dixwazim tiştekî bêjim ciwanê Kobanê ew ê hane derketî dervayî Kobanê geres hîro di hemla paqijkirina gundan de vana werin tevlî YPK û YPJ bibin, kêlekê YPJ û YPJ cihê xwe bigirin. Kanibin hîro hemla gundan jî dest pê bikin û para wan di nêv hemla paqijkirinê gundan de hebe.